Di. Ekolojî, Serîrakirina hawîrdorê. Yek ji pirsgirêkên bingehîn ku sîstema şaristaniyê rê lê vekir, tewazuna nazik a di têkiliyên civak û hawîrdorê de ye. Sîstema şaristaniyê ev têkilî xira kiriye. Xwezaya civakî di qonaxa dirêj a jiyan û pêşketina xwe de timî bi tewazuna nazik a ahenga bi hawîrdorê re girêdayî ma. Pêdiviyeke pêşketina xwezayî ye ku di pêşketina xweber de divê ji rêderketinên ku tewazinê ji binî ve biguherin pêk neyên. Bi awayekî bingehîn sîstem hevdu xira nakin, hevdu xwedî dikin û pêş dikevin. Dema ku ji rêderketin pêk bê, divê mentiqê sîsteman ji wan bibihurin. Di vê çarçoveyê de şaristanî di sîstema xwezaya civakî de weke ji rêderketinekê derdikeve pêşiya me. Her çiqasî em jê re dibêjin sîstema şaristaniyê jî, ev gotin bi tenê nirxekî xwe yê propagandîfe ye. Ji bo di şûna sîstema rastiya xwezaya civakî de were bicîkirin li hev hatiye çêkirin. Ji wan kesan re ku sîstem in, barbar, koçer û komên marjînal hatiye gotin, şebekeyên bi kurtêlxwerî bi nirxên civakî xwe xwedî dikin jî hêjayî binavkirina sîstema şaristaniyê hatine dîtin. Ji kîjan alî ve mirov lê binere bila lê binere, şer, talan, hilweşandin, qirkirin, yekdestdarî, xûkî û başgirtin nîşaneyên pêşketina şaristaniyê ne û heq dikin ku weke barbartiya rastî were nirxandin. Misêwa hilweşandina hilweşîna gund û bajaran, kuştina bi milyonan mirovî, xistina piraniya mezin a civakê bin nîrê sîstema mitinkariyê pêdiviyeke xwezayî ya sîstema xwezaya civakî nîne, bi tenê mirov dikare Vê yekê weke rewşa ji rêderketî binirxîne. Dîroka şaristaniyê ya 5000 salî di heman demê de dîroka vê ji rêderketin û mezinbûna wê ye. Felaketên ekolojîk herî zêde di vê serdema kapîtalîzmê ya tê îddakirin şaristanî tê de bi pêş ketiye pêk tên û ev jî bi awayekî neyê redkirin vê ji rêderketinê piştrast dike. Xwezaya civakî di jiyana xwe ya nêzî sê milyon salî de ti carî rê li felaketên bi vî rengî venekir. Civak û sîstemên hawîrdorê hevdu xwedî dikirin. Di dîroka kina şaristaniyê de krîzên ekolojîk ên derketin holê bi cewherê wê yê bi armanca karê re têkildar e. Ne bi tenê kara kapîtalîst, di tevahiya pêvajoyên şaristaniyan de komkirina zêde ya nirxan bi hilweşîna herdu xwezayan re pev re meşiyaye. Pîramîd jî danehev û komkirinek e. Lê pir hindik mirov dikare xeyal bike ku di berdêla çiqas hilweşînên civakê de pêk hatine. Danehev û komkirinên bêhejmar ên bi vîn regî timî barên zêde li hawîrdorê bar kirin. Hilweşîna civakê bi xwe re hilweşîna hawîrdorê anî. Avahiyên kara bêsînor ên yekdestariya modernîteya kapîtalîst hingî giraniyên ku civak û tewazuna wê ya hawîrdorê re nikaribin rakin kom kirin, di encamê de em ketin serdema krîza ekolojîk. Di vê de rola stratejîk a endustriyalîzmê diyarker bûye. Modernîzm û endustriya xwe spartî sotemeniya fosîlan di vê diyarkeriyê de bandora esasî ne. Her wiha bikaranîna sotemeniyên fosîlan di otomobîlan de yekser nebe jî di qezayên trafîkê de rê li ber felaketan vedike, ew jî dikare rê li ber hilweşînên zincîrwarî veke. Bi vî awayî felaketên hawîrdorê rê li felaketên civakî, ew jî dîsa vedigerin û rê li felaketên hawîrdorê vedikin, reaksiyoneke zincîrwarî çêdikin. Ji ber vê yekê şaş e ku ji serdema kapîtalîzmê re serdema rasyonalîzmê bê gotin. Çavê komkirin û danehevê kor e. Bi temamî danehev û komkirin tevahiya dîrokê ne bi rasyonalîteya civak û hawîrdorê, bereva jî bi korî tevgeriyaye û ev jî bi encamên xwe li naverastê ye. Belkî ji aliyê analîtîk ve rasyonel be, lê ji aliyê mejiyê hîssî ve ku mejiyê bi tenê yê hawîrdorê ye, mejiyê analîtîk bi temamî korî ye û mejiyê xirakirinê ye. Ev rastî têra xwe derketiye holê. Di çarçoveya ravekirinên xwe yên berê de em dikarin bibêjin, bi sedema bajar û çîna navîn di navenda desthilatdariyê de cih girtin, pirbûna şêniyan bi lez bû û bajarên mezinbûyî ew diyarde nînin ku hawîrdor karibe wan rake û xwe bide ber barê wan. Xwezaya civakî jî nikare xwe li van diyardeyan ragire. Ji ber ku bi pêvajoya komkirina sermaye ya dewlet û desthilatdariyê di zik hev de mezin dibin, ti tewazuna civak û hawîrdorê nikare van hecm û giraniyan rake. Krîza hawîrdorê û krîzên civakî dikevin zik hev û dewamî dibin. Ev jî di her du qadan de bi mezinbûna yekdestdariyê re têkildar e. Weke du sîstemên krîzê hevdu xwedî dikin. Tespîtên zanistî hemû hemfikir in ku ev rewşa alandî 50 salê din dewam bike, hilweşînê bigihîje astekê ku îdî nikaribe dewam bike. Lê karektera kor û hilweşîner a yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê nikare vê yekê bibîne, bibihîse, ji ber ku ev li gorî cewherê wan wisa dibe. Tevger û zanista hawîrdorê tevî ku dîroka wê nû ye, her ku diçe pêş dikeve. Çawa ku me di rastiya jinê de jî dît, derbarê diyardeya hawîrdorê de jî zanist çi qasî pêş dikeve, serwextbûn ew qasî, serwextbûn jî çi qasî pêş dikeve, tevger jî ew qasî pêş dikeve. Ji bo civaka sivîl qada tevgerê ya herî berfireh e. Her diçe zêdetir anarşîst û alîgirên sosyalîzma pêkhatî dikişîne nava xwe. Di pozîsyoneke welê de ye, herî zêde dijbertiya xwe ya sîstemê dide hiskirin. Ji ber ku tevahiya civakê eleqedar dike, wesfê tevlîbûnan rengekî jor çîn û jor neteweyan girtiye. Li vir jî bi awayekî zêde mirov dikare şopên hegemonya îdeolojîk a lîberalîst bibîne. Lîberalîzm weke di her mijara civakî de dike, di pirsgirêka ekolojîk de jî aliyê bi cewherê avabûna wê re têkildar ditepisîne, hewl dide teknolojiyê, sotemeniyên fosîl û civaka zêdexwir berpirsyar nîşan bide. Lê ya rastî ev aliyên behsa wan tê kirin berhemên sîstema modernîteya wê ne. Ji lewra tevgera ekolojîk jî weke tevgera femînîst ji aliyê îdeolojîk ve hewcedariya xwe bi zelalbûna îdeolojîk heye. Divê rêxistinî û çalakvaniya xwe ji kolanên teng ên bajar derbasî nava tevahiya civakê, nexasim jî nava civaka gund û cotkariyê bike. Ekolojî bi awayekî bingehîn rêberê çalakiyê yê jinan, civaka gund û cotkariyê, tevahiya koçer û bêkaran e. Ev rastiyên bingehê modernîteya demokratîk jî pêk tînin, di xebatên jinûve avakirinê de bi awayekî eşkere nîşan didin ku ekolojî wê bi roleke çiqasî girîng rabe.